çi rengî bû. Li Kobanê kî ji bin derdikete derva teqîn çê dibû, kî derdikete derva dihate kuştin. Ev kesê şehîd ketî ji sedî tikê bêjê 95 û bêtir 100% gî însanê sivîl in. Exlebî xwe zarok û jin in. Yanî li Kobanê jî teqrîben derdorê 300 kesî şehîd ket. Gî belgekirî navê wan a. Di vir de xalojna min dibêje yeke gundê me heye ji xerîb e li gund mizewece nêv xwe Foza ye. Dibê ev qas cinaze me rakir me Foza nedî. Ez herim binê Foza li kê derê yanî. Ev vaye darê roja dîn hate wan. Ev vaye darê darê mala Foza ku darê mala Foza li xerbî malê dinêrê yanî kes ne meşiyane nigê xwe bi xûn bûne yanî. Darê hindir. Darê hindir vê çi bibînê? Foza şehîd ketî. Keşka xwe sax e û desta birîndar e di hemêzê de razayî. Wa roja dîn e. Di hemêzê de razayî xwe kirî hemêza dayikê yanî. Keçik bi çûçik e yanî û kes tune û hayê kesî jî jê tune. Yanî bi rastî her her şehîdekî ji va şehîdana pirtûkek ser çêdibe yanî. Yanî ev qisetê Foza tenê pirtûkek ser çêdibe. Yanî tu texeyil bike ew zarokê biçûçik û 24 saetan şûnda pê behsin nû yanî diya xwe wanî şehîd ket û eway ji wergat hemêzê dê kirin.